Bi vî awayî êdî karwanê nehem û yê dawiyê yê xelkê Efrînê dest bi rêwîtiya ber bi vegere ber bi Efrînê ve kir. Berdevkê Kombenda Efrînê ya Civakî Birêz Îbrahîm Heftar û ew jî li vê derê li gel me ye xatir ji karwanê dawiyê dixwaze. Karwanê dawiyê bû çi hestên wan e hûn ê çi bibêjin? Em bêvîn e di sêre de her keskî goçber li aliyê Sûriyê dibê, li Rojava dibê, li her deverkî bêvîn in û bigînê mala xwe, ciyê xwe. Bi rastî ev kerwan tedî hinek Efrîn vir mane ji ber tenduristiyê, hinek Efrîn vir mane ber ku îşê xwe xelas nekiribûn. Bi seda malbatê me me jî xwestin ew jî wek kerwanekî derbazî herêma Efrîn bibin, derbazî mala xwe bibin. Em bêvînê ê ku di Efrînê de ji herêmê dinî Sûrî jî hew jî ji Efrînê derkevin, ji malê Efrînê.